Gava bimirim yar rûne tu li ber serê min. Qet tu negirî yar nederîne kulê min. Dest deyne ser tirba min bîn bîra xwe rojêt min. Nû jiyanek nû jîn dibim ez. Nû jiyanek nû jîn dibim ez. Selah Osê di demekê de pir navdar bûbû, lê mixabin bi paşî de vegeriya. Sedema vî tiştî çi ye? Sedem ew e ne ku ino em paş de vegerihene ne em her weke xwe no pêş de diçin. Sedem ew bû çikî weke dibêje elamê guh neda meselê. Xaseten hunermendê kevin winda man hinek jê. Ez yek ji wan me. Sebeb hemû kamîre ne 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 û em paş ketine. Em pêş de diçin û em karê xwe dikin di nav hunerê de ne. Wek hat naskirin ku tu çû Şamê. Sedema vî tiştî çi bû ku tu çû Şamê? Sedema ku ez ji vir çûm Şamê hemû ji ber jiyana nexweş bû, bêkarî bû. Zarok mezin bûn û mesrûf vabû, şoxil nebû li vê dê li Qamişlo. Em mecbûr bûn herin Şamê ji ber ku Şam bajarkî mezin e, bêhtir kar lê heye. Me karîbû em jiyana xwe berdewam bikin li wê dê re em çûn, em çûn wê dê. Li wê dê me kar kir. Zarokê min jî kar dikirin, min bi xwe jî dest bi karê çêkirina alavê muzîkê kir. Ji ber ku tu karî dî nebû ez bikim. Hewkarî bû ez herim dawata jî meselen nema çêdibû ji min re. Mecbûr bûm min dest karê çêkirina alavê muzîkê dikir. Him xwe pê mijûl dikir, him min pê xwe xwedî jî dikir. Sedema vegera te çi bû? Sedema vegerê hîn xirabtir bû. Yanî ji wê penaberiyê û ji wê xerîbiyê em ev şoreşa ku li Sûrî çêbû gelek zirar giha milet bi xwe. Milet jev bela bû penaber bû. Ez mecbûr bûm em vegerin dîsa Qamişloka xwe. Ji ber ku bê Qamişlo jiyan nabe. Kesê ku Qamişlo çêbû û mezin bû nikare dev ji Qamişlo berde. Bi vê minasebê jî ez dixwazim gotinkê bêjim ji va hunermendê me yî ku riya penaberiyê girtin û ji welat baz dan. Ez dibêjim wana tiştekî ne baş e ji ber ku weke dibêje çol bi kulîlka xweş e, welat jî bi hunermendê xwe xweş e. Textorê xwe yanî sebeb nîne ku ji welatê xwe baz dane. Em dixwazin hemû dîsa vegerin welatê xwe û em destê xwe bikin destê hev de welatê xwe ava kin û yanî xetera mezin hê çênebû li vê dê li Qamişlo. Sedem nebû ku birevin ji ji welê. Yanî ya tarî her wê vegerê welat û bê astengayî jî jiyan nabe. Divê mero biteebê û kar bike eziyetê bistêne. Ev e gotina min ji we re hêviya min ew e ku dîsa vegerin welatê xwe. Te li Şamê karê muzîkê dikir. Têkiliyê te bi kêr hebûn? Bi hunermendên xerîb re hebûn? Min karê çêkirina alavê muzîkê dikir. Belê têkiliyê min gelekî çêbûn vê ta dawiyê ferah bûn ser mistewa ereba û çerkes bûn hunermendê wan a yanî hij vê vê alavê dikin. Mehedek li Swêda nûh vekirina min ez ji war çêdikim niha ji bo xatirê wa fêrî vê aletê bikin. Mahede li Swêde. Gelek hunermendê Ereb dihatin cem min. Ji Lubnanê dihatin. Taban ez dibêjim hunermend ê azif. Belkî ne naskirî ne navdar in. Bes jêhatî bûn û gelek îstîfade me ji hev dikir. Û kêfa we jî dihat bi çêkirina vê alavê çêkirin tewlo resenî xweş û qenc. Tê çi û çi çêdike? Bizqê çêdikim, ez baxlemê çêdikim, ez tembûrê çêdikim û ez ûdê çêdikim. Taban fêrbûna min ji vî karî re ser ûdê tenê bû. Bes çêkirina bizqê û tembûrê û baxlemê kesî tiştek ji min re negotiye, ez ji ber xwe fêr bûm. û min çêkirin. Wek hat naskirin di sala 83 de silavê te gihane min û di sala 95 de gava bimirim yar. Piştî van alboma te tiştên din bi wî rengî daxistin? Berê min daxistin ew bêhtir ketin dilê milet de û wek dibê reklam jî ji war çêbû xweş çêbû. Piştî ne min daxistin bes mixabin reklam jêr çênebû û piçikî ê ku ev şirketê tewzîyê jî guh nedanê de ji ber ku me ti heq ji wan nedistan heta me didawa wa tadel me dikir gelekî. 2002 de min derxist Şêr Agrî ji mir şolî kasêtkê de gelekî xweş derxist bes mixabin ew kasêt yanî ji aliyê şirketa ve guh nedanê bi rastî dibêjim. Ne ku guh nedaniye şer kirin avêtin ser refikê reklam jêr çê nekirin û her tişt destê wan de bû yanî ew hate hekum dikir sûkê de. Di 2050 de jî Sîdîk dî me derxist spasiya we dikim. Mamosta Qehreman ji min re şixulî ê stûdyo û anha di stranê min ên nû hene. Bes mixabin ez şixul ji war divê. Çek kar ji war divê heta ku em tomar bikin. Yek jê ser Qamişlo ye û yek jê Evînî ye. Gava bimirim yar rûnet û li ber serê min Qet tu negirî yar nederîne kulê min Dest deyne ser tirba min bîn bîra xwe rojêt min Nû jiyanek nû jîn didim ez Nû jiyanek nû jîn didim ez. Ber ez bimirim yar te nebînim bi kovan Dilê te yî xembar Ji min ew ne kîloman Dil û can bo te qurban Her bijî tu dilovan Nû jiyanek nû jîn dibim ez Nû jiyanek nû jîn dibim ez. Ber tirba min yar raserî mala te bî Her sibê û êvar divim qubla te te bî Ber tirba min yar raserî mala te bî Her sibê û êvar divim qubla te te bî. Dest deyna ser tirba min Bîn bîra xwe rojêt min Dest deyna ser tirba min Bîn bîra xwe rojêt min Nû jiyanek nû jîn dibim ez Nû jiyanek nû jîn dibim ez. Spas. Spas xweş.